بالیوزên her 15 welatên endamên Encûmena Ewlekariyê guhdariya axaftinên du pijîşkên Sûriya û hin kesên ku ji hêrîşa bi gaza klorê li wî welatî rêzgar bûne kirin û gelek guhdaran li ber axaftinên wan rondik barandin. Di rûniştina nefermî de serokê Komeleya Pijîşkî ya Amerîkî Sûrî Sahir Sehlûl û doktorekî bi navê Mihemed Tenarî ku ji hêrîşa di 12 meha adara Borî de li bajarokê Sermînê ya parêzgeha Idlibê pêk hatî rêzgar bûne axivîn. Tenarî ku rêveberê nexweşxaneyeke parêzgeha Idlibê bû, vîdeoyek derbarê hewleke şikestî ji bo rêzgarkirina sê xwişk û birayên ku temenê wan di navbera salek û 3 salan de ye pêşan da. Herwiha balyozên endamên Encûmena Ewlekariyê guhdarî li şehadeta yek ji kesên ku ji hêrîşa biçekên kîmyayî di 21 tebaxa sala 2013 de li derdora Şamê rêzgar bûne kirin. Kesê bi navê Qusey Zekeriya di şehadeta xwe de got ev tawan bê ceza maye û ji ber ku Encûmena Ewlekariyê tev negeriyaye, tundî zêde bûye. Balyoza Amerîka li neteweyên Yekbûyî Samansa Power diyar kir ku pêwîst e kesên ew hêrîş pêk anîne bên naskirin. Lê di heman demê de got hemû tiştek nîşan dide ku ew hêrîş bi rêya helîkopteran pêk hatiye û helîkopter li Sûriyayê bi tenê di destê rejîma Esed de hene.